22 ê Nîsanê, roja ku mîratê malbata Bedirxan û rojnameya Kurdistan tê bîranîn. Lê îsal li vir, li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê, ev roj bi reng û rûyekî din tê pîrozkirin. Ne tenê wekî bîranînekê, lê wekî destkeftiyekê nû di qada azadiya ragihandinê de. Li stûdyoyên Jin TV, jinên rojnamevan ne tenê nûçeya çêdikin, lê belê ew dibêjin ku em nexşeya civakê ji nû ve xêz dikin. Ev kanal ku taybet bi mijarên jinan e, bûye stûna sereke ya dengê jinê di qada kurdî de. Ku çawa rola jinê di nava civakê de, dayikê de, di nava malbatê de heye, helbet li ser ragihandinê hîn zêdetir e. Yanî ez karim vê bibêjim ku jin bi wî hîs yanî îhsasê xwe yê dayikbûnê, bi wî îhsasê xwe yê jinbûnê dikare bi rastî yanî bûyer û geşedan û rastî û êş û azar û berxwedanî û tekoşîn ya civaka xwe bi wê îhsasê xwe yê jinbûnê derxîne pêş. Li herêmên Rêveberiya Xweser hejmara dezgehên ragihandinê yên kurdî bi awayekî berçav zêde bûye. Li gorî amaran îro zêdetirî 32 saziyên medyayî yên wekî radyo, televizyon û malperên bi zimanên kurdî û zimanên din kar dikin. Ev geşedan tên di demekê de ku li paytexta Şamê jî derî li ber zimanê kurdî hatine vekirin. Guhertina herî balkêş a îsal piştî mersûma sêzdeyan Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed El Şerê hat. Piştî bi dehan salan ji qedexekirinê, îro ajansa Sana ya fermî beşê kurdî vedike û kanala El Exbariyê hazirtiyê dike da ku bi zimanê kurdî jî nûçeyan biweşîne. Ev yek wekî nîşaneya qonaxeke nû ya pirrengiyê li Sûriyê tê dîtin. Lê gelo ev gava dewletê bes e û cudahiya navbera doh û îro di çavê rojnamevana de çi ye? Mersûmekî baş e ji bo Kurdan, ji bo mafê Kurdan, lê tu nikare bike esas jî, ji ber ku ew mersûm divê tesbît bibe di destûra Sûrî de berî her tiştî. Ji ber ku yanî kare mersûmekî çarda jî derxe, mersûmê sêzda jî lexwe bikine. Bes ke wek dibê gaveke dîrokî bû rastî ji bo Kurdan. Em bi hêvî ne ku roleke mezin bandora wê erênî wek dibê hebe, bandora wê îcabî hebe li ser rojnamegeriya Kurdî. Lê tevî vê azadiya ku piştî şoreşê ji bo ziman û ragihandina kurdî çêbûye, rexneyên dijwar jî li asta pêşeyî ya medyaya kurdî li Rojavayê Kurdistanê tên kirin. Nivîskar Konê Reş di wê baweriyê de ye ku piştî 15 salan ji derfetên azadiya bê sînor, hîn jî ragihandina kurdî nikariye xwe bigihîne asteke standard û pêşeyî ya navdewletî û hîn jî di bin siya helwestên siyasî de asê maye. Çapemeniya kurdî, rojnamegeriya kurdî piştî 128 sala goba derbas dibe nav Kurdên Rojava de tevî 10-12 sal azadî hat ji me re, mixabin ew kovarê ki kurdî hebûn, latînî hebûn, ehza rêxistina gişt kovarê xwe ez sekinandin. Ez nabînim ki ew çapemeniya kurdî piştî 128 sala nav Kurdên Rojava de nav û dengê wê heye. Riya ku ji Qahîreyê di sala 1898an de dest pê kiribû, îro li Qamişlo, Hesekê û Şamê bi dengekî bilindtir berdewam dike. Tevî hemû astengiyan, rojnamegeriya kurdî êdî nabe beşek ji raboriyê, lê bûye deriyê sereke ya siberoja Rojava û Sûriyê. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.